Belê temaşevanên Xwebûnê ji bernameya mijarek û mêvarek em ê niha jî berê xwe bidin Rojhilat. Li Rojhilat wekî hûn zanin li çar perçeyên Kurdistanê pazê Sibatê bi awayekî çalakî tê şermezarkirin û îro jî pazê Sibatê li gelek bajarên Kurdistanê Kurd roja reş îlan kirin û vê rojê ji bo xwe wekî roja reş pênase dikin. Têkildarî geşedanên ku li Rojhilata Navîn pêş dikevin Em ê bi birêz Doktor Ferşad Pisore hev biaxivin. Birêz Ferşad hûn hinekî karin 23 sal berê Rêberê Gelê Kurd birêz Abdullah Öcalan radest Tirkiyeyê hat kirin. Ev çiqas bi encam bû, çiqas encamê wê çawa li gelê Kurd kir, çawa li gelê Rojhilata Navîn kir û niha ev çawa pêş dikeve hûn karin hinekî qal bikin. Silaw rêz bo Rojava Xwebûn û gelê me ji Bakurê. Serdema sala 1999 zayînê mixabin rojeke reş bûye bo gelê me û ew tişta ku bîra min e li 23 sal berê nihe em Wek zarokek bûn em diçûne xwendekar bûn diçûn bo mektebê wan me navê serokê wek vêneyek navek me bihîstibû medya vê demê wek îro rojê gelek nebûn û me bihîstibû kesek navê Apo e li bakurê dijê faşîzmê û bo mafê kurdan xebatê diketin. Ew tişta ku bîra min ez mektebê hatim bo mal gotê xwepişandine na bajarê Urmiye de bûn vê demê. Gote xwepişandinek mezin çêbûye paş nîro xelk derketibû derve û şew bû em derketine derve me çav lê kir ku gelek kes hatine derve li xiyabana Çarsoxa Danişkedê bû balozxana Tirkiye lê hebû gote keseke xwe pê ala Tirkiye girt. Gule hotin, hindek kes hatine kuştin, hindek kes şehîd bûn, çûne hepsê de gelek kes. Li Tehranê, Koma Kurdê Tehranê li ber derê UNê xwepişandin hebû û heta civaz li dewleta Îranê standin du roj sê roj ber xwe da. Çûn dewleta Îranê jî wek cînarekê hes nedike gelek tê alozî di navbera Îran û Tirkiye çêbîtin. Di aliyekî dî jî hes dike xwepişandin dijî Amerîka û Îsraîl û zilhêzî cîhanî ku kapîtalîst bûn çêbîtin. Li belê ew muhafizekariya dewleta Îranê sebeb bû ku bergiriyê biketin li xwepişandinê nehlî gelek mezin bît yanî kontrol biketin. Li belê em dibînin ku Sine de, Kamyaranê de, Mehabadê, Urmiye, Makuyê, Tehranê tevayî bajarê Kurd ku li Îranê hebûne ew xwepişandin çêbûn ku ew roja reş bidene şermezarkirin û ew Plana ku bo Serok Apo hate damezrandin mixabin li aliyê dewleta Amerîkayê, Îsraîl û mîta Tirkiye we bo me bo rojeke reş wek dîrokek li bîra me de maye ku 23 sala berê niha çiqas xelk aciz bû bo vê nexweşiyê. Belê. Di van 23 salan de li Rojhilatê Kurdistanê çi hat guhertin û niha gel vê rojê çawa pêşwazî dike? Vê demê parêzgeha Kurdistan heye li Îranê. Vê parêzgehê de parêzgehê wan Kurd bû Ebdullah Remezanzade ku gel Serokkomarê Îranê Seyid Mihemed Xatemî gelek hevaletiya wê hebû. Ew tişta ku em dizanin izn da gelê derkene derve. Li belê Tehranê Wezareta Îranê gote ew xwepişandine sebeb dibîtin ku nexweşî çi bî. Yanî vê demê hinde balafirê Tirkiye ji hêriş dabûne ser sînorê Îranê. Du kes Hêzên leşkeriyê Îranê li Neqede de hatine şehîdkirin û gelek têkelî û alozî navbera Îran û Tirkiye hebûn. Li belê carek dî jî em dibînin ku xelkê Rojhilatê derkete derve, ciwaza xwe standin gelek bajara de bê ciwaz derketine derve û ew bê ciwazbûn sebeb bû ku navbera hêzê întizamî û leşkeriyê Îran û xelkê hindek alozî û nexweşî çêbîtin. Li belê em dibînin ku Rojhilat jî wek Bakur, wek Başûr, wek tevayê welatê Ewropa û cîhanê ku em dibînin xwepişandin hebû, dengê xwe bi awayiyeke bilind gehiştane cîhanê û bi vê dengê ew tişte ragihandin ku Apo ne serok feqet bo xelkê Bakur e belke bo tevayê gelê me di her welatek û şûnekê de wek pêşwayeke mezin, wek serokeke mezin ku li mafê Kurdan parêstin kiriye, bi wan girîng e û canê xwe, jiyana xwe bo vê kesê hazir in bidin û nişan bidin ku Kurdbûn ne feqet serokê de xilas dibît, belke tevayê gelê me Kurdbûna xwe hes diketin û hazir e bo ew kesî ku jiyana xwe daye bo Kurda, bo gelê xwe, Kurd jî hazir in bo vê kesê jiyana xwe dest bidin. Baş e, di van 23 salan de Birêz Ocalan li Îmraliyê gelek. Parêzname nivîsandin. Ev parêzname bi zimanê farsî û zimanê erebî û gelek zimanê din jî hatin wergerkirin. Gelê Rojhilat çiqas xwe gihandin vê parêznameyê û ev parêznameya ku Birêz Ocalan wekî Manîfestoya Modernîteya Demokratîk tê pênasekirin, çawa lê xwedî derdikeve, çawa pênase dike û çawa dixe meriyetê? Vê demê min gelek rojnameyê Îranê çav dikin û paş çend sal ez bûme rojnamevan heta me hat doktoriya siyasetê girt min gelek eleqe hebû ew rojnameyê Îranê çav lê dike. Rojnameyê Îranê de behsa Apo kên ku li ew nivîsê wê yanî qasê belkî em bikarin bêjin 10 pirtûkê Apo li Îranê vegeriyane Farsî û Îngilîsî gelek pirtûkê wê hene yanî em bêjin heştan sedan belke sed pirtûkê serokê hebin ku nivîsîne ser mafê Kurdan ew kitêbê pirtûkê girîng ka hatine vegerandin qasê 10 de pirtûkene li Îranê de Farsî xelk çav lê ke di paş vê herketê yanî pitir serok hate naskirin li rojhilatê de pirtûkê wê nav xelkê de bila bû xwendin û pitir fikra wê û ramyariya ku zihnê wê de wek felsefeyekê pitir hate naskirin û paş wê jî ku medya Îranê de zêdetir bûn gelek kesa karî bi rêya medya jî nas ken û pirtûkê wê bînin bixwînin. Min hindek arşîva xwe da rojnameyê Îranê wê demê kom kirine mane û ez nave hevîtin ez nişan bidem ku ew arşîva min gelek rojnameyê Îranê hebûn lê Serok Apo daxwaziyê dike bo ew kesê ku hepsê de ne wane rizgar bikin yanî di hepsê de jî Serok fikra ew kesê bû ku hepsa Îranê de ne an gelek rojnameyê dî me hene ku nişan dide serdema ku mixabin dadgahê Tirkiye bo wê daxwaziya îdamê kirin ew ê rojnameyê Îranê jî nişan dan û gelek ser zoom kin an wê demê ku Bilind Ecevît hatibû behs dike an behsa dadgeha Atênê on heta reya vê jî işare pê kirine ku sibeyênê qirara reya Apo bêtin û ew aciziyê ku Yekitiya Ewropayê înane ser serê Tirkiye ku vê iznê neden îdam bîtin teva û ene rojnameyê Îranê de hatine nivîsandin çûn Îran jî xwe hinde qeyranê vê hebûn serdema serokkomariya Seyid Mihemed Xatemî hindek qetlê zencîreyî dibêjin ku gelê mirov bi ew îstixbaratê xoser hatibûne kuştin na Îranê payîzê de hindek alozî çêbibûn zivistanê dema serok hate girtin Îran ditirsiya ku ew behsê têkeliyê navxwe û behsê Kurdan têkel bin li belê carek dijî rojname çûn dijî Amerîka û Îsraîl û kapîtalîsm û ew sîstemê bû Îranê gelek hes dike ku behsa Kurda biket ku Kurd jî wek nijadeke Îranî ku dîrokek li gel Farisan hebûye li padşahiya Med da û serdema Mezopotamya û Aryayiya da ku Îranê de jiyan kirine, Îran ser çand û ferhengê gelek yekbûn hene li gel Kurdan. Li ber vê hindê gelek Faris jî gelek qewmiyetê Îranê Gîlek, Lor ku li Zagrosê de jiyanê dikin li ser Hazar Denîzê dibêjin behra Xezerê ene jiyan dikin ene dîrokeke yek li gel Kurda hebûne bi hezaran sala ene jî gelek nasyar wan hebûn çalakvanê wan ku serok nas dikin û nav wan de jî behs hebû taybet li Loristanê de Bextiyarî gelek kes vê demê jî ez dibînim pirsa dikin ku serok çawan bû jiyana wê li Îmraliyê de yanî gelê Îranê wek dîrokek û wek siyasetek û wek fikreke yek li gel Kurdan bo wan girîng bû ku çi meseleyek Tirkiye de diqewimîtin li Bakurê de çawan dibît jiyana Kurda bo wan girîng bû û dewlet jî wek beşeke gelê Îranê bo wê girîng bû ku siyaseta Tirkiye bi çi şîveyek û rojekê dişite pêş. Belê. Pirsa me dawî niha hem gelê Îranê hem gelê Kurd yê Rojhilata Rojhilatê Kurdistanê ji bona azadiya Birêz Ocalan xebatek çawa dike û fikrê wî çi qas belav dike, çi qas li fikrê wî xwedî derdikeve? Wek em dizanin Pêşwa Qazî hebûye Îranê û partiya PDK hebûye Demokrata Kurdistanê li Îran da beşek ku soranî ne taybet li vê partiyê Piştgirî kene beşê kurmanc ku li Urmiyê heta Makoya û Xurasanê hene gelek hes dikin apo em na Soraniya de na Kelhora de Hewramiya de jî dibînin ku çiqas zaravayê Kurdan jî ferq heye. Fikra wan ser Îmralî ye, fikra wan ser beşa mezin a Kurdistanê ye ku Bakur beşa taybet a Kurdistanê ye. Yanî çi tiştek li Bakurê biqewimît bandor heye ser jiyana siyasî ya Kurdê Rojhilat jî. Bes bo wan girîng e ku li Bakurê de çi diqewimîtin ku ewlehiya Kurdistana Rojavayê an Başûrê jî bête fermîkirin û bête naskirin li siyaseta cîhanê. Bes bo hindek Kurdê Îranê bi çend mebesa ez dikarim bêjim girîng e. Yek behsa Başûr e, yek behsa Rojava ye ku bi wan girîng e ku ene girêdayî siyaseta Bakur û rejîma Tirkiye ne. Li Rojhilatê de bi wan girîng e ku eger Kurdê Bakurê bikare mafê xwe bistinin ser Îranê jî bandora xwe danêtin û dewleta Îranê pitir Kurd bo vê girîng bin û na siyaseta Îranê pitir bîne ber çav. Li belê ew faşîzma ku Tirkiye de heye li Îranê de tunîne. Çun min got wek nijadeke Îranî Kurd nas dikin. Li ber vê hindê gelek dijatiya Kurda çinîne. Cilûbergê Kurdî dibeke medyayê Kurdî hene Îranê de. Parêzgeh heye bi navê Kurdistan, Çarsox, Tehranê otoban xiyanê mezin bi navê Kurdistan hene. Koma Kurdê Tehranê heye ku çand û ferhenga Kurdan parêztinê diketin. Yanî ew faşîzma ku Tirkiye heye li Îran de tunîne ku ew hesasiyet gelek bîtin. Li belê vê pirsê xwe dikin ku Îmralî tê çawan bî? Çima Tirkiye de ew faşîzme heye? Çima Îstanbulê de ku 5 milyon kes Kurd jiyanê dike, Îzmîr de, Vanê de, Amedê de çima Kurd Tirkiye de gelek ca pirsa me dikin Faris û Azeriyê Îranê jî her pirsa dikin ku çima ew tişte çi bûye taybet di paş herketa Tirkiye panturkîsm ku şerê Qerebaq û Artisaxê de dijî berjewendiya Îranê xebat kir, Îran bo wê gelek girîng bûye Kurdê Bakurê û dijî faşîzma ku Erdogan didete pêş, Îran piştgiriyê li Kurdan diketin û hez diketin Kurd bi hêztir bîtin. Ew fikra min e. Li ber vê hindê ew tişta ku Îmraliyê de diqewimîtin, Ez dizanim ku Apo wek mirovekê li Îmraliyê de hepsiye, li belê wek gelek dilê me hemiya de 50-60 milyon Kurd cîhanê de hene. Bi girtin û hepskirina kesekê rêya çareseriya jiyana gelekê nayête girtin û fikir dikim eger serok bi mesela sulh û aştiyê Tirkiye de bikarîtin bandora xwe nişan bidet û dewlet vê rolê bidete serokê ku Li hepsê de derkeytin û bikarîtin navbera Kurd û Turk aştiyek û sulhekê çêketin hem bo Tirkan baştir e û hem bo Kurdan baştir e û belke bandoreke baş û erênî jî ser Îran û Rojhilatê hebîtin. Belê. Em gelek spas dikin. Birêz Farşad. Zor spas, dest xweş. Gelek sipas ez jî daxwaziyê rizgarbûnê bo serokê me dikem û ez evê jî bijme tevayê gelê me yê Bakurê ku Apo nebûwe serok e bo me hemiyan serok e û dilê me de ye û hindek kes hevalê me olxaz jî hebûn digotin serdema herketa pkk çêbû û ene hatin gotin komûnîst bûye vê îro rojê agadar bûne ku ew herkete ne herketeke çepgir e. û herketeke netewî ye bo mafê tevayê Kurdan û ne dijî ol e herketa serokê serok dibijît pêxemberê Îslamê Hezretê Muhammed miroveke mezin bûye û olxwazê me jî agadar bûne ku herketa serokê bo rizgarbûna gelê me ye û ne olxwaz ne çepgir ne rastgir me tunîne û rojavayê de jî em dibînin ku gelê me ku bi fikra serokê diçûne pêş gel dewletê rojavayê hemkarî kin dijî terorîzm û DAIŞ û faşîzmê û ewe nişan didetin ku herketa serokê dikarîtin update bîtin, dikarît bi roj bît, li gel dewletê rojavayî jî hevkariyê biketin, li gel dewletê navçê jî hevkarî biket û bo berjewendiya gelê me çiqas siyaset lazim bîtin berxwe bidetin û serokê me wek fîlsûfekê îşallah rizgar bît û bikarîtin hebûna me bi çavê xwe bibînîtin. Belê, em gelek spas dikin. Zor spas. Spas. Birêz gelek spas ji we. Em gelek spas dikin. Belê temaşevanên xwe gunê me xwest ku em berê xwe bidin Rojhilata Navîn û geşedanên Rojhilata Navîn ji birêz Doktor Ferşad guhdar bikin. Zor spas, dema xweş.